Kurtî ez ê ji te re bêjim hev her do keçik û kurik û xûçkeka wan diye. Bila çend dinya hemû vî tiştî zanibê li bext û wijdan rêya xwe çûn rêya xwe dihatin. Yani Serê daya xwe dibelengaşt. Belê kekê İsmail pirsiya kekê İsmail pirsiyarek gelo çaxê ew kuştîn va wî kurkî dizanî her do êzidîna an nasidkinî nê ku dana. El kampakê deyna 100% zanî dêzidîna û tiştên ney ney şer'î el xurfa wî jî de hayna yê nefsa yê Daeş û elam û tişt û Allahu Ekber hemû daliqandîne. Ew ew li kî derê hate kuştin li kî dera Hanover hatine kuştin. El Neustadt am Rubenberg. Neustadt. Refa gabsine Bundesdorf. Arê. Başa Başa ev însanê ev kuştî yanî berî niha ev ev keçikû xortê êzidî nas dikin çend yanî xortik hate kuştin yê êzidiyan di do hatine kuştin. Xortek hatiye kuştin û xûşka wî ya birîndar e. Xûşka wî birîndar e. Ev ev cînarê êk bûn ê ku di nas dikirin weka niha min gotî an Na na merheba ji nêva wan de nebû xêr kampaka ne seriye ne biniye sed dewletî tê de bire. Yanî li kampê de ev ciyê niha tê de hatî kuştin ew ciyê polîs tê de xweya dikin li vî ciyî hate kuştin. Li vî ciyê ev ne kampa ye ev ba marketê Rîvî dibêjine li vê derê wê heye û dibîne bi hejdeka ev lampa ribaî ye li vê derê rêya pêncî ye weha pîzeka li pêşberî wê pîzê çend hawilandin midafea wî jî bikin lê fêde nekirin heta polîs jî hat 20 deqe nû isaf hat. Tamam bû serê te godar e. Bila demîr û can. Xelkê kî derê na navê wan çi ya? Ê bi Xwedê dibêjin ji mala Şêx Avdel merûf in xelkê borik in Şêxê Şêx û Bekra ne. Aha. Ew ji şno hatine bê derê? Ev 4-5 sal in li Neustadt in. Li Neustadt in. Ew jî di Haymê de bûn an ji dervey Haymê bûn? Na na li Haymê de bûn, ew jî li Haymê de bûn. Aha. Û A ji panc xerab şixulekî wan, mişkileka wan bi şerê Xwedê re nîne kekê delal. Bi rêya xwe çûn, bi rêya xwe dihatin. Baş e kekê Smaîl, ev însan yanî vexwaribû an mesela yanî dîn di sêrî de bû wisa kir an çi mesela vî bû? Ne mesela vexwarineka. Vexwar ba bila çûba li hinekî dî re kir ba hema çima hat xarî bû. Ne mesela vexwarin. Deng dengê te nayê kekê Smaîl. Dikaribî ji kerema xwe çixekî dengê xwe bilind bikî? Ya telefon ha dîsa telefon me ne tên Telefonê xwe dike çi telefona hat xwe bika. Na hinê ew însanê kî ji wan hatiye kuştin te got kurik hate kuştin û keçik birêndar e kêr li kî dera wan dabûn. Xwedê li kirka wî dabûn li wiçê wî dabûn belengazî a jî xwe nîne paysîla xwe dimeşî. Wê çûwa ber û malê ji dikana gune çû tiştê xwe kirîbûn çûwa ber û malê ha jî bayê felekê nebû. Vî bêbavî hat ruhê wî şande baskê felekê. Belê. Smaîl ew ew kurik ew kurik niha ew jî li hinek li wî ketibû an kesekî lê neda keta destê polîsa de niha û kurik an baz daya. Na kurik girtin polîsa. Dengê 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 te gelekî kêm a. Polîsa polîsa girtin li herê de girtin polîsa. Aha. Erê. Tamam tamam wed'î keçkê wed'î keçkê jî xerab xerabe an wed'î keçkê çawa ye? Kê li te gol kî dera wî de ne ji ber ku dengê te gelekî kêm bû. Xwedê misteşfê em nizanin bi debidil kî dera wê dayna. Serê wê ew jî xwîn pêve dîbûne tam gihanê tê. Misteşfê cewab neda me bi rastî got ne famîlya wan in. Çima ne ser navê wan bûn cewab neda me me şêd wan re lê daye niha têne vê derê. Ez bêjim kurmam û zavayê wan in. Navê misteşfê bi xwe bêje ez ê karibim niha min bi wan re tewasil bibim navê misteşfê bêje em ê karibin her tiştî ji wan re lazim bê zê bikim. Xwedê me tewasil kir cewab nedan. Navê misteşfê wan bêje ne nekarî live de bêjî. A misteşfa Neustadt ma haçê lê da misteşfa maruf. Û yanî kurik cî de kuştim kurik cî de mir. Kurik tamam bû serê te û godara esa. Ê mala te got mala Şêx Awdî ne? Şêx Avdel ji Borik in. Şêx Avdel. A. A maruf in Şêxê Şêx û Bekran in maruf. Gelo zembê me Êzidiya çi ye milkî derê ben isbu'ek nîna me nakujin zembê me Êzidiya çi ye? Bi Xwedê dembê me bê tifaqiya me ya birayê dela. A dembê me bê tifaqiya me Başe me dê şoxlê. keçka tamam keçka keçka belenga çi kiribû kurkê belenga çi kiribû ji xwe re bi şareyê de çin wan bikujin. Tiştekî xwe nekirine min gote ta bext û wijdan çend xelkê noşta hemû 4-5 sal nas dike rêya xwe çin rêya xwe tên. Xwedê ez bar nakim ti cara çûn gotbine malekê jî roja we bixêr û ser medresa xwe û şixulê xwe û ê bêje bila alem hemû zanibê şixul çawa ye. Birê min Her çendî li bira çewtî. Em ê hinek mewduî dîne ez ê wan ser xas ji te re bêjim ew û Em hêvî dikin wiha ji xwe hebê li wê derê bi rastî jî însanê DAIŞ li hemî ciya heye û însanê fikrê DAIŞê çi carî jî xwîn xwîna DAIŞê ji nav wan xelas nabe rast e jî fikrê ke DAIŞ li ser erdê nemaye bes ew fikir û ew hêsir û ew bîrê DAIŞ hêd nava wan qirêja bisilmantiyê de mane. Arê arê wala weka gotî Em gelek supasiya te dikin em gelek supasiya te dikin kekê Smaîl van melumatê te dayme û weka niha tu bi rastexwe tu li cihê rûdanê hadirî û berî çend deqe kengê kengê bi zebit tel yanî ew hate kuştin. Nêbî Xwedê ez nikarim te bi zebit ma ez ban bêjin du saetin kêm zêde hinçkî hegera ma giran in newaf bar bikî ke ne ji vê meseleyê ba min venedikir jî me dixwest miletê me zanibê çawa ye. Em gelek spasiya te dikin kekê Smaîl ez gelek memnûnê birayê xwe ma û û Xwedê Tawusê Melek heqê me li erda nehêlem tiştkî dişmanayê. Gelek spas birê min gelek spas. Belê guhdarê li hêja ew niha kekê Smaîl rastewxwe li cihê rûdanê bû ew bi mixabinî ve berî saetekê nîv saetê bi tir jî keçika ma Êzidî bi şiklekî gelekî birêndar bû û her wisa birayê wê jî hate kuştin li wê derê li bajarê Hanover. Yanî bila em miletê me zanibê her dem jî vê peyvê bêjim her dem ez ê dubare bikim hetanî em nebene yek û hetanî mesela em destê xwe li destê ku din nekin û hetanî milet miletê bisilman ew keş me nekin nizanibê em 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 yek in bawer bike em ê wisa herin yek bi yek. Yanî eva ezbûeka eva çar însanê êzidî çûn Yanî bela sûc û sebeb çi li Kurdistanê û çi li Şingalê û çi li Ewropa û li kî derê baş em ê ji ber we bi Kurd de çin. Em ê ji ber we bi kî derê de çin heta em ji we xelas bibin. Em hêvî dikin bila miletê me xoşyar bibe îro ez dîm û dîm vê peyvê dubare bikim îro devê deriyê wan e sibe devê deriyê min e û di sibe devê deriyê we ye. Bila em em bi êşayê ku dibihesin bila em îro ev xwîna ji van zarokê me de tê bila ew xwîn ji laşê me pê bihesin û li xwîn ji laşê me de dikeve. Bimînin bi çavdêriya Xwedê de.